Dewirda veşartiye di wan çaxên ku tu cara firsendê nadin te ku tu wan li hev derxî û bikî şor. Te dihêlin wek gerekî meş herî zêde te diêşînin bêguh û bihîstin. Dibe her tişt nabe şor ev cixa ger. Küçükekî guhberî dibin selekî sar da li ciyekî bîrkirî qene ve êşek zîz û tûj dimeyîne. Lê tu nizanî berê te li ku ye dibin vî şikarî six da. Nabe ku tu lê birevî, dibê tu bi ser da biçî. Ew bê koka wan bigre rake tevriçan, bistirê daristanê di nav hev da. Lê dibê tu ber vê biçî. Rev nabe li hember vê çixa birçî. Dema ku ew li te bihûrî enîşk bi enîşk, girmik bi girmik, derbas bî û enirî, dibê tu ji nav devê wê derkevî. Tenê ger tu ber vî herî tu yê bi ser kevî. Xuşîna dar û berfê lê mê jî bûye küçükê gotin û herfê. Ne çaxe, çixe, ji xwe paşpêkî jî ne gotinek xweş e. Xwediyê aqilê vî tûrekê dirî ne taye, tighe. Xû daristana Newalê ku tevî tovên xwe cih guhartî, de were niha bêje ku ew tişta ku nehêş tu wê bikî herf, şor û gotin tu qet neguhartî.